Cîhad Ehmed endezyarekî zîrek e, li Almanya dimîne, Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye. Gelek hatiye xelatkirin jî ji Dresden li gel min e. Projeyên wî hene. Ew ê ji Dresden bi min re be. Tu bi xêr hatî kekê Cîhad. Dem baş mamoste Dilbixwîn. Serçavê min a te jî baş. Projeyek te pêşkêşî Îlham Ehmed berpirsa pêwendiyên derve ya Rojavayê Kurdistanê kiribû ji bo ku dawî li van şewatên zeviyan were. Yanî te proje di wê proje te de çi hebû? Yanî çawa dikarin rê li ber şewata zeviyan bigirin di vê di van di van rojên havînê de? Bi xwedê mamoste dil bixwîn yanî hev tiştî noka kê çêrêkim ji berî vê bi du sala sê sala min çêrê kir û bi taybet dawê em bi mamoste Îlham Ehmed re îçtîma bîne li Brokselê du meşrû muhim hebîn me erd ser yên dakirin jê yek heva leeno heze sal li piş hev de hat Cût yanî cûtkarit me yî Kurd zirar ji piş vê tiştî didîn. Rast. Fe projeyek li vê derê li Almanya me çêkir ji bo erdê di ê tire yanî di cî cebelî de meselen î cûtkar nikane pêgînê ê cûtkar nikane rind xizmetê kê. Hew projeyo hew projeyo li taliyê gênda li dawiyê yanî min got ka Em fikirok ecer tevî yên dakin. Ew fikiro ge em konibin vê projeyê li Rojavayê Kurdistanê li li erdê digenim û erdê zeytûnê em em konibin fêdokê jê bibînin. Ê genim bi şekilkî xas yanî em zanin ge mesele çîçkê yanî çetinbûn tê de heye welakin Em gihîştin helikî ino em ê konibin seytara kin û em ê konibin destpêkê êr yanî doxê ebêm agirek êkê çê bibê destpêkê gêndo yanî ebêm deqê sifte em ê zanibin ino ar vê ketî. Berî vê keve kekê Cîhat berî agir vê keve berî agir çê bibe hûn ê pê bihesin ku wê agir pê keve. Çend deqayan yanî li gor programa te çêkirî proje te çêkirî Berî agir çê bibe bi çend deqeyan hûn dikarin pê bihesin? Mamoste dil bixwin mucerred yanî ez bibêm niha merîk hatiye êkê êgir vêxînê. Tamam. Em ê bi wê merî bihesin berî êgir vêxînê bi pirrî. Aha. Tamam. Mucerred hew meriya derbas nav vê erdî bû êkê zirarkê bi vê erdî bike zirarkê bi vê cûtkarî bike. Em kanin zanibin wê meriya a ketî nav erdî gên de di xîlalê ecza mîne saniyê de yanî ecza mîne saniyê Bikûn hew malûma gîşt cem cûtkar, hew cûtkara jî li malê xwe rûniştiye, gîşt ser telîfonê gênda ino aniha yek ê ketî nav erdî te yekê tiştekî bike. Aha. Tamam. Tiştekî Belê, heva yek. Tiştekî interesant e. Ê. Û ê dudiyê niha ez bibêm agir vêket. Agir ji ji rûwê ji ji heraret zêde bî agir vêket. Agir da da daxê nivê dikeve yanî ez karim bibêm yanî heta ji daqakê heta di daqa daqakê heta di daqa bikûn dîsa hew înformasyona hew malûmato gîşt xwedeyî erd ino agir bi erdî te ketî li filan niqtê li filan cî li filan li filan cîhetê yanî heta li kijan li kijan zawiyê di erd daye mubaşereten digînê gên da dîsa konê meselen Pê rabe gi berî mezin dibe. Alarm e yanî sîstemeke alarmê ye kek Cîhat. Sîstemeke bi xwe çîçkê mueqed e. Sîstemêkên do mamoste Dilbixwîn berî giya em erd dîrase dikin em bêm hev erda meselen çi qasa mitre em zawayêkên do gî dibin gî dîrase dikin paşê wê wê muxetetî wê erdî em didin robotekî robotek li ser erdê ye. Hew roboto muttasile bi teyorid dron li bone. Tamam. Daxê gi tiştek dibê teyorê dron malûmê didê wê robotî li ser erdê, robotî li ser erdê diftilê malûmê didê burcî îttîsalat ê cîlî pêncê, hew burca mubaşereten îttîsal dikê bi sêrvirî me çêrkirî de li cîkî di odakê de di malkê de di şirketê de Digînê wê sêrvirî hew sêrvira wê melûmê tehwîl dike cem xwedî erd. Dibê ino meselen cem te hono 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 heye. Bi vê bi vê tûniyê. Baş e. Lê lê ev zevî gelekî fereh in. Yanî tu zanî bi erdekî gelek gelek fereh e. Ji bo vê butçeyek çiqas lazim e yanî mîzaniyek çiqas lazim e? Seke mamoste Dilbixwîn yanî niha li vê derê hev projeya me çêkir teqrîben sal nî Meşiya ji bo ji bo tirî we çêkir. Tu dibêjî ji bo tirî we çêkir. Proje meşiya, proje meşiya ser ket. Proje meşiya Belê, belê. Proje meşiya û bi ser ket û hat tecrübekirin û em hatin xilatkirin ji ber ku vê projeyê neqlê yekê çê dibê di Ewropa de û bi taybet li Almanya. Ew projeya ji me re girê dabîn dûra 3 milyon 700 hezar euro ino ge em vê projeyî bi ser xînin. Ez bûm û çar mihendis din Alman bi me re bîn. Bi xwedê vê projeyê me bi ser xist li vê derê û necihî 100%. Îdafeyê merokê îdafeyekê vê projeyî naka projeyê me li vê derê çê kiriye ina kanibê ji te re erdî te sekê kanibê ji te re tirî te sekê kanibê sekê nexweşi tiri hene tine ne kanibê sekê axê axê erdê doxrî rinde lê ne rinde semot dixwazê lê naxwazê kija nûî ji semot dixwazê kanibê ji te re yanî li taliyê tiri ji te re jê dikê dikê sandiqa tê tînê serî erd diskinînê li cem te, tu jî wê sandiqê radikê dikê mokînê xwe û darê. Baş e. Te pêşkêşî rêveberiya kir, te pêşkêşî Îlham Ehmed berpirsa rêveberiya xweser kir. Belê. Me xwest hev hev projeya bi şekilkî xas ji gênim re were çêkirin welakin em meselê Voyê ê yanî agir çêdibê di erda de em îdafe ser gênda kirin. Yanî îdafe gênda ne çetin e. Projeyê pir pêşket û û necihî. Çêdibe kek kek Ciyad ev tiştê tu dibêjî bir li cem me çêdibe li Rojavayê Kurdistanê yanî pêk tê tu as Belê. tu pirsgirêk tune ne mesela eger butçe hebe biryar hebe tîm hebin kadir hebin yanî pirsgirêkên teknîkî wê dernekevin? Seke mamoste Dilbixwîn niha meselê vê vê meşrûî yanê ez kanim ke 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 muhendîskî kurd ez kanim gî bimeşînim ji A heta Z mişkile kok tune ye welakin de'mekî me dî gerek e. De'mekî me dî gerek e ez kanim li vê derê yanî daha daxe em çûne bi mamoste Îlham Ehmed re em rûniştine xwedî şirketê jî me re bî hewa Almanê yanî merîkî Teqrîben 26 şirket gênda hene li vê derê li Almanya. Hew jî bi me re bî, em çûn vê re rûniştin. Me erd ser gênda kir ina ka em kanibin ser meselê ino gênim, erdit gênim ino em hîmaye kin ji ji êgir yek. Ê di duyê ina bajarid me yî Kurd li li Qamişlo dibê, Kobanî dibê, Efrînê dibê em kanibin biqulbînin bi bi smart city kin yanî midun zekî yê. Em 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 bi Hîn jî hîn jî perfect. Hîn jî hûn amade ne wî tiştî bikin ji ber ku bersiv dane te yanî rêveberiya xweser bersiva te dan. Bi xwedê mamoste Îlham Ehmed reddê gêndo îcabî bî ne selbî bî nihaiyen welakin wê daxna yanê niha berî vê em em çêrê dikin teqrîben du sal nîv di sal re derbas bîne. Niha rewş cuda ye. Wê daxna mamoste çîçkê rewşê erb hebû û êriş hebûn û û yanî Tirkiye Rojava topbaran dikir ve ji ber wê yekê got niha mesela hona yanî bi vê tûniyê ji yanî di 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 ewê de pêşerojê de ge tiştek çê bibê se em ê kanibin bikin xêr em nikanibin bikin. Niha Lê ji wê dîsa dana de dîsa tu wê proja xwe niha jî tu vê proja xwe amadeyî pêşkêş bikî niha ew li te temaşe dikin êdî herb nema şer nema êdî aramî heye hêvî dikim dengê te bigihê wan bi te re bikevin pêwendî û careke din projeya te aktîf bibe. Proje cahiz e, em kanin pê rabin û em kanin heta taliyê bi dawî hûnin û em ê nêlibin mitrik erd ji cûtkarid me wî Kurd were şewitandin. Gelekî Ne baş. mitrik. Gelekî baş. Bes bila wekî gotiye çîçkê de'mik me dî ji me re çêbibê û ez dibêm û ez ê timî bibêm hev mesela sal bi sal tê serî me Rast. û sal bi sal nefs vê mişkila heye xêr wîn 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 yanî kesid mesûl kesid li ser erdê Wîn berê xwe nadin endezyarê me Kurd êl Ewropa êl Ewropa bi şekl am dijîn êl cemgên da xibret hene ê dikanin bi vê îşî rabin û vê îşî men'a kin berî gi bibê heta. Gel. Ez bi hêvî me gi çîçkê îstîsmarek di mecalê ilmî da hebe. Îstîsmarek di di di. Di xort û keçid me yê Kurd êd li vê derê di şirketên mezin de dişaxilin û kanin pir tişta ji Rojavayê Kurdistanê re bikin. Mala te ava, gelekî spas, tu tiştê baş pêşkêş dikî û hêvî dikim berpirsên Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî vê projeya te, vê daxwaza te cidî bigirin. Ji Dresden, ji Almanya Cîhat Ehmed endezyarê Kurd yê serkeftî. Zor spas Cîhat.